Cîhana Îslamî pêşwaziyê li sala nû ya mişextî 1446 ê diket. Salnama Îslamî girêdayî rîdaneka mêjûyî ya giring e ku ew jî hîcreta pêxemberî ya silav di Xwedê ser bin ji Mekkehê bo Medînê û dirustkirina dewleta Îslamî bû. Lê pirsyara giring ew e erê nifşê nî a geş mêjû û şaristaniyeta Îslamê heye? Hicreta Pêxemberî aleyhî selatû weselam an mişextbûn em bêjin bi kurdî rîdaneka mezin bû werçerxaneka mêjûyî bû li ser astê cîhanê hemiyê çimkî guhorîn peyda bû. Çi pê nevêtin eve şerê tariyatiyê û ronahiyê bû. Yanî wê demekê ku Pêxember aleyhî selatû weselam bêhîvî bû ji xelkê Mekehê û bisilman gelek ketine tengaviyê de Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem çav kire rêkekê ku ji Mekehê derkevin û berev Medînê ve biçin. Wek ku mêjû Umerê kurê Xetabî Xwedê Teala jê razî bîtin ev gave havêt û mêjûyek bû bisilmana dana salnama mişextî. Eva hinê geleka giring e ku em evan mêjûyêt hinê di serê zarokêt xwe de biçînîn û zarokêt me bizanin. Evroke ne bes dîvelang bîn bo hindeka bes mêjûya zayînî bizanîn yan şerqî bizanîn yan xerbî bizanîn û em mêjûya xwe ya îslamî piştgopa bijîn. Mamosteyekî ayînî dibêjît Musulman ewa pêtivî derbarey ayînê xwe nizanin. Ji ber ku rolê perwerda îslamî li qutabxanan hatiye lawazkirin, Lewma ya fere dayîbab rewşenbîriya îslamî nîşa zarwên xwe bide. Pêşî nûke erkê daykobabayê xefî bû. Bo çî? Çunke li qutabxanê wekî dibêjin madda dînî û ya ayînî ya pir bû ya kamil bû we bi duristî xwe zarok û bi çika ve mandî dikir, fêre nivêş dikirin qutabxanê, fêre Quran dikir li qutabxanê we fêre adab û exlaqê îslamî dikirin qutabxanê, ev rûke ew nemaye. Qutabxanê evî menheca elmaniyê çi kirî? Madda perwerde ayînî bi rastî geleka bê serûber kirî. Hisêb ke tiştekê zûrê xefîfê kêmiyê tê de hemî tiştê bêşûlê kiriye tê de we tiştê mijîlayiyê tê de we ew maddeş ya biriye exîrî exlebe dersa exîrî dibêjine ve do talebe îstîab neke talebe dê mandî bî talebe dê şte ve an mamosta mewcûd niye. Heta gelek qutabxaneyê gotiye kiça hîcabê nekenê. Ev yanî waqe ha nav me de. Yanî dayik û bab lazim e bizanin ke kurê wî, kiça wî el qutabxaneyê fêre nivêş nabît we fêre Quranek û exlaq û rewiştê ciwan û dirist nabin. Lazim e dayik û bab el mal xwe mandî bikin. Demekî de ku cîhana îslamî çût nav saleka mişextiyanî de, Eş mamosta û bangxwaz û dayîbaban tête xwestin nifşê nîp rewşenbîriya îslamî aşna bikin. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.